Em ê bi rêya Skypeê berê xwe bidin Şehba, ji wê derê Mustafa Nebo, berdevkê Buroya Têkiliyên Diplomasî ya Efrîn Şehba beşdarî bultena me dibe. Birêz Mustafa êvara te baş be. Ji xwe wek di nûça me jî dihat diyarkirin heyva sora Kurd dest bi avakirina 130 avahiyan ji bo zirarmendên erdhejê dîtiye. Lê dorpêça hikûmeta Şamê dibe asteng li hember karê xizmetguzarî li Şehba. Karê xizmetguzarî ji bo koçberên Efrîn û xelkên Şehba di nava vê dorpêçê de çawa birêve diçe, heya çi astê xizmet li wan herêman dibe? Êvar baş ji bo te û hemû temaşevanên hêja û delal. Rastî yanî xelkê Efrînê ev di zistana şeşê wê li koçberiyê li herêma Şehba berdewam bike. Ne tenê xelkê Efrînê hema di her demê de jî xelkê nişteciyê Şehba ev şeş sal in di zor û zehmetiyê de Di rewşên nebaş de di derbarê xizmetkirina vê civakê, alîkariyê ku bi wan re dibe, Rêveberiya Xweser ya Herêma Kantona Kantona Efrîn û Şehba gor derfetên di dest wan de hene xizmet yê vê civakê tê kirin. Him li kampa yanî li kampê ku Efrînî tê de jiyan dikin, her wiha Di yanî di alana ku hemû niştecî û Efrînî di di kampa de di dervî kampa de got derfetên ya Rêveberiya Xweser xizmeta vê civakê tê kirin. Lê mixabin ev salane ne ne sala yekê ye û ji bi taybet li ber vê zivistanê Hikûmeta Şamê embargo xwe li ser herêmê zêdetir dike û yanî ev dubare dibe sal bi sal, çîroka me salane ye. Armanca dubarekirin yan jî girankirina vê dorpêçê bi hatina demsala zivistanê re çi ye gelo? A mebest ew bû, min dixwest bibêjim. Yanê di havînê de ciyankirin, însan pêwendiyên ku pê ciwan bike, amûrên pê ciwan bike, yanê tên dubarekirin, tên îdarekirin. Lê ema dema zivistanê rewş bi rastî gelekî giran dibe li ser civakê, li ser însanan, li ser malbetan. Xelkê Efrînê ev sala şeşê ye li vir di asta duyemîn di berxwedanê de li ber xwe dide, lê mixabin hikûmeta Şamê û bi taybet ev hacizên wê zatir ew hemî bila hikûmeta Şamê jî nabê yan nabêje ez yanê ne ne girêdanî me ne ya em pê nikanin ya ev ev şorin vala yanê. Yanî ev bi zanebûn li ser koçberên Efrînê û nişteciyên vê axê yê herêma Şehba Sal bi sal dubare wî sal zêdetir yanî niha em ketine ne yanî em li ber devê zivistanê ne. Niha em ketine zivistanê heraret bi hêvarê belkî digê di diya sisiyan yanî ji sifrê yanî rewşekî hewaî zor û zehmetî ye lê li miqabîlê wênê dîsa embargo hîsar ku nêlin Ne stûnmehî, ne derman, ne her tiştek yanî tiştekî ku derbasî vê herêmê bibe ji milê zatir em yanî mecbûr e em di nexşeyekê de ne, em di herêmekê de ne perçekî ji Sûriyeyê, em ne ji dervê Sûriyeyê ne. Lê mixabin hikûmeta Şamê her hal yanî ne ne bi wê nêrînê li vê civakê dibîse. Xelkê li vir ciyan dikin hemû xelkên Sûriyê ne. Kêmlika wan, nifûsa wan Sûrî ye. Lê nêzîktiya hikûmeta Şamê ji bo vê xelkê wek nêzîktiya xwe ev 11 sal in, 12 sal in ji aloziya Sûriyê ku nabîne vê civakê, nabîne însanan, nabîne ku li ser erdê însan serma, germ e û pêwîstiyê wana Bi her tiştekî ji bo hazirtî ji bo zivistanê pêwîst e ema wê nabîne. Yanê ev Birêz Mustafa ez dixwazim vê yekê ji te nas bikim li gel hebûna dorpêçê nebûna sotemenî û em bêjin pêwîstiyên jiyanê li kantona Şehba alternatîfa gel çi ye û gel xwe dispêre çi li wê herêmê? Gelê li Şehba ciyan dike. Yanî çi Efrînî dibin çi Şehbawî dibin bi rastî jî yanî wek me gotî ev di sala şeşê de ye. Şeşê ye ne gotinekî hema li ser ziman e. Di sala şeşê de gel gor derfetên dest wan de hene yanî ciyana xwe berdewam dikin. Lê ema têrê nake yanî zor û zehmetî ye dema ev hacizê firqa çarê nêlibin şîrê zaroka derbas bin nêlibin stûnmehî derbas be nêlibin yanî mehrûqat bî hemû rengê xwe û rengê xwe tiştê amûrên ku însan pê ciyan bike xwarin vexwarin Pêçeya ku derîba ku gel li ser wan ferz dikin digê asakê hema heta digê herêmê gelekî buha dibe. Yanî zor û zehmetiyekê li ser ciyana însanan, mirovan li vê herêmê dibe. Însanê ku li vir ciyan dikin erê însanên berxwedêr in, însanên ciyê rêz û hurmetê ne. Belê. Baş e Birêz Mustafa weke Buroya Têkiliyên Diplomasî têkiliyên we yên diplomasî ji bo rakirina vê dorpêçê gelo hene û ji bo wê yekê çi bersiv ji we re tê dayîn? Bi rastî bi rojane em di nav têkiliya de ne. Lê mixabin ev rastiyek e bila dinya jî zanibe û her kesê temaşe ve dike jî zanibe. Ma hikûmeta Şamê ji bo pêwîstiyên xelkê Sûriyeyê giştî ne ê tenê Şehba. Ma çi kiriye heya niha? Ew bi tenê ji bo desthilatdariya wan manîna mayîna wan a li ser sultê û li ser îqtîdarê ew tenê ji wan re gerek e. Derbey wê yanê êşên vê civakê, daxwazên vê civakê, nabînin. Yanê ji asta jûrîn de heya jûrîn de hikûmeta Şamê bi tenê mayîndena wan ser vê sulta ku li ser Sûrî de rejîma Be'es ew tenê di dest wan de ma. Dixwazin bes emrê xwe dirêj bikin. Yanê di asta giştî de di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di deverên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de mixabin ma zelal e, her kesek dişopîne hikûmeta Şamê qebûl nake. Yanî bi tenê ew bi fikra hişmendiya yek dewlet wekê dewleta Be'es, yek ziman, nêzîktiyê wan û ev in. Dervey wê ti gewrandin di siyaseta wan de, di nêzîktiya wan de ji gel, ji rêveberiyê, ji civakê, ji derê de Mixabin tune ye. Ev jî yanê ne tenê li ser asta herêma Şehba û Efrîn lê mixabin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî ev 12 salên aloziya Sûriyê û piştre şoreşa Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê lê mixabin heya niha hikûmeta Şamê bi tenê xwe dibîne. û berjewendiyên xwe wek hikûmet li ser silta, li ser îqtîdarê bibîne, mayîndina wan ji bo wê ye. Lê hema civak têk çûye, civak di rewşekî xerab e. Ne tenê ev dîsa dibêjim ji bo herêma Şehba û Efrîn û koçberên li Efrînê, lê ji bo hemû Sûriyê ti yanî nêzîktiyê wan ku karibin vê civakê biparêzin yan jî vê civakê vê re alîkar bin mixabin tune ye û di nav de jî em tekez dikin rewşa Efrîn û Şehba zêdetir e ji ber ku herêmekî di dorpêça wê hikûmeta Şamê ye û milê dî jî dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê jî zatin rojane herêma me topebaran dikin a hîroj Me dîsa şehîdê xwe oxir kirin, yanî rojane ji milekî de şehîd hene, bi dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê li ser herêma Şehba û Efrînê û di milê dijî de hikûmeta Şamê ambargo, hîsarek çekiriye ser vê herêmê, di riya ev kesên tên naskirin bi navê Firqa Çarê ji hemû amûrên însan pê ciyan bike. Ji mehrûqat, xwarin, vexwarin, derman, şîrê zarokan, tiştê ku pêwîst e ji bo nexweşxaneyan her tiştek mixabin nehêlin derbas be. Tiştê bi zorê derbas dibe jî bi piraniyê peran e li ser gelê me li vir zor û zehmetî dibe. Ev jî yanê işte rewşa niha û bi taybet ji bo zivistanê yanê pêwîstiya mehrûqatê ji bo vir gelekî heye. Niha berê rojane belkî çar saetan wek embêr kehrebe bi riya cenitora dihat vêxistin. Niha ev du roj in, miqabil sê roj in bi tenê rojê du saetan Rêveberiya Xweser jê re yanî vê dixe ji ber ku heta mesela gîşt astekê mumkîn e çend rojî di jî yanî nikanibe wa du saetan jî vêxe. Yanî rewşa herêmê ji bo zivistanê bi taybet zarok hene, biçûk hene, kamp in, çadir in, yanî ciyana çadira ne wekî ciyana mala ye, hemî berçav e lê mixabin hikûmeta Şamê nabîne, naxwaze bibîne, ne alîkar e, bi tenê ji bo bercewendiyê xwe wek sulte, desthilatdarî Li ser herêmê ji gor wê nêzîkî herêmê dibe. Belê baş e, gelek spas Mustafa Nebo, berdevkê Buroya Têkiliyên Diplomasî ya Efrîn Şehbab, me re bû birêya Skype, gelek spas ji bo tevlîbûna te.